Ev nêzî du sala hedefgirtina sivîla bûye sîstemek tê bikaranîn li Bakur û Rojhilatê Sûriyê taybet çi di riya belafira re bi, çi di riya luxma re bi, çi yanî gelek carî jî hawin tên avêtin. Yanî em dikarin bibêjin hedefgirtina sivîla bûye siyasetek li dijî miletê mentiqê ji bo neçar bimînin, koçber bibin an dûrî sînor kevin. Di gelek êrîşa jî di me dî heta bi holê êrîş dibûn. Yanî mesela ne tenê girêdayî sînorekî ye ama Kê bixwazin di kîja deqê de dikarin bigirin hedef. Hedefê wa jî pir diqet nayê hesabê wê nabe. Di wê êrîşê jî de gelek sivîl jî dibin qurbanî. Yanî carna jê dibê em seyareke eskerî hedef digirin. Di wê encamê de gelek kesên sivîl derdorê tên birîndarkirin an jiyana xwe jî dest didin. Mînakê wê jî pir in. Me dît pêdiviyê jiyanê di gelek ciya de ji xwe re hedef girtin yanî li cihê avê dixin, cihê elektrîkê dixin, cihê neftê dixin. Li merakizê ê genim dixin, cihê ard çêdike dixin. Heta mistewdeatê ê xwarinê jî hedef digirin. Yanî qet ji wa re ferq nake jiyana milet. Berova jî wê dixwazin ev milet ji mentiqê koçber bibe. Bes ji ber nikare êrîşik berî tewafuqatê duwelî ser wê na heya niha derfet bi dest neketiyî bike. Ji ber wê jî ezman ji xwe Stîbahe kiriye, kîja deqa bixwaze, kê bixwaze dikare hedef bigire. Yanî wek qewetik kuştinê tenê kuştin yanî tiştekî meseleyê parastinê an xwe biparêzin an yanî hesabê xwe bike qet tune ye. Ji ber wê jî milet miletê Miletê sivîl ketiye zehmetiyê de. Gelek kes jî yanî fikrê koçberiyê pêş dixin ji bo meseleyê dibêje em nizanin kîja deqê em derkevin, em bên hedefgirtin yan em di ber cihekî diherin li wê dekê mayîn bên bikaranîn. Me dî mînaka wê jî beriya çend roja Dayik û lawê xwe di ereba xwe de mayîn jiyana xwe ji ber wê ji dest dan. Yanî mesele ewlehî û tirs pir di nav milet de bela bûye. Rast e milet hinekî li ber xwe dide yanî ew tirsa zêde wek berê koçberiya bi hev re pir kêm bûye lê ema Nerhetîk heye yanî ti kes nikare bi rengekî aram jiyan bike. Stehdafa wa ji cihê elektrîkê re, cihê mazotê re, cihê neftê re ew jî ezmak pir mezin di nava milet de derxistiye. Buhaya van mewada hiştî jiyan jî zehmet bibe. Yanî tesîra Van êrîşa li ser mentiqê him ji aliyê ewlehî him ji aliyê madî de him ji alî istiqrarê de pir derketiye. Ji ber wê jî nîqaşa parastina ezman pir muhim e. Yanî hege bi vî rengî berdewam bike wê jiyan li mentiqê zehmet bibe yanî milet li bedîlîkî emanê digerin. Ji ber wê jî banga me ji bo hemû kesê çalakvanên mafên mirova, kesên hiqûqî gogi li pêşiya komelên mafên mirova dext dike li dewleta Tirkî bike van êrîşê bi vî rengî ser mentiqê rawestîne ji ber Deriyê koçberiyê dîsa him vedike û him xeteriyê yanî jiyana insana dike xeteriyê de. Ji milekî av ser milet girtiye di Feratê û di Elok de. Ji milekî de şerê ezmanî bi kesê sivîl û. Kesê li mintîqê de bixwaze kar bike ew tê hedefgirtin. Ji milekî di rojane tehdîd bi êrîşa li ser mintîqê dike û em dibînin li cebhata jî rojane îştîbakat tev gogi agirbestik heye lê îştîbakat nesekinîne. Her û her sivîlê gogi di malê xwe de ne li xeta cebhata gundê derdorê her û her tên hedefgirtin. Yanî ew kes jî neçar dibin dîsa tên berê xwe didin kampa. Ji xwe berê mintîqa alîkarî ser hatiye qutkirin, dorpêçkirî ye. Ti me'ber gog alîkariya jî derbas bike ew jî peyde nabe. Yanî wek sûcekî li dijî mirovahiyê tê dîtin. Ji ber dema tu miletekî bi qesda Tu wî birçî bike an tî bike an tu wî na jiyana wî têk xeteriyê de tu wî dewrpêç bike ev dibe sûcekî li dijî mirovahiyê. Tu mirova dike xeteriyê de ji ber wê banga me ji bo sekinandina va êrîşa gogit mintîqe karibe bi aramî jiyan bike. Yanî destpêkê destpêka va êrîşê vê taliyê gotin întîxabat Em qebûl nakin hege hûn întîxabata çêkin em ê êrîş bikin. Întîxabat jî nebûn. Êrîşê we ji bo çi ye? Hûn dibê em sînorê xwe diparêzin. Ê fîşekek bi alî sînorê we nehatiye. Li ku zora wan here tên êrîşî me dikin dibê li vê dekê kesên hene şer dikin li ji dervî Sûrî derbasî mintîqê dibin. Ji ber wê jî nikarin bi wan kesa li cihê wan tên. Li vê dekê zorî didin milet. Ê miletê vir jî miletekî sivîl e. Yanî tu zorî didi kê? Tu li sivîla dixe. Ev dehê mînaka melefatê muweseq li cem me hene. Kesê birîndar, kesê jiyana xwe ji dest dane tev miletê sivîl in. Hege kar jî dikin karekî îdarî, mintîqa xwe îdare dikin. Hege di beledîkê de be an di cihekî îdarî de be mintîqa xwe îdare dike. Yanî jiyan bê îdarekirin, bê tenzîmkirin nameşe. Ji ber wê jî banga me ji bo parastina mintîqê bi taybet meseleyê ezmanî gi milet karibe bi rengekî rehet jiyan bike. Ji xwe me got krîza aborî û meseleyê dorpêçkirinê heye, zehmetiyê milet pir in. Mesela êrîşa jî pir dextê li vî miletî dike. Ji ber wê jî gerek ev bê sekinandin. Meseleyê şopandina êrîş û qurbaniyê li ser erdê çêdibin ji xwe em wek Komela Mafên Mirovan em dişopînin. Çi kesê ku gi tedarî di va şera dixwariye an bûye qurbanî, dosya wî wek melefekî qanûnî jêr tê hezirkirin. Him wek ehsaîkê zêde dibe li raporê ê binpêkirinê mafê mirovan, him melefekî qanûnî tê hezirkirin. Ji xwe ev melef tev ji Komelê Mafê Mirova yê Netewên Yekbûyî re ji Komîta Belgekirina Binpêkirinê Mafê Mirova ya Sûriyeyê de ji gelek cîha de tê rêkirin. Ji xwe qewetê da me zaten li ser erdên û tên bi xwe. Îtîlaê li ser dikin. Me dî êrîşa a bi luxmê a li ba Meşfa Dil û Çav ew dayik û lawê wê tê di jiyana xwe ji dest dan. Li wir jî di cî dihatin şopandin ka mesele çi çi bûye. Yanî ew dizanin teqînek derbak li ku keve dizanin û tên dibînin. Û dişopînin lê mixabin ti redetfela wan ji bo wêna tune ye. Piştî wê loxmê me dî piştî wê bûyerê dewrîk Tirkî û Rûsî di cî dil ser sînor derket. Ji xwe zaten ji bo wê bûyera berî wê jî milet nerazîbûnê xwe da nîşan dan got hûn tên sînorê me dişopînin. Û hûn di hundirê me de teqîna jî çêdikin. Dema hûn me naparêzin, çima hûn dawa parastina sînora me dikin? Zaten kes ji me nêzî sînorê we nebûye. Milet nerazîbûna xwe pêşiya wê dewrê da nîşan dan. Ji xwe di wir de jî me dî jinik sivîl bi rengekî meqsûd hat erebê pêlê kirê. Birînin pir giran, şikenandin dest û nigê wê di jinê de çêbû tenê ji ber. Nerazîbûna xwe da nîşandan. Heta fîşeka jî diriya helîkopterê ser serê kesê sivîl re fîşek jî berdan. Yanî gerek lêdanê jî bixwe tu deng jî neke. Yanî heta neqebûlkirina te bi deng jî wê jî qebûl nakin. Ev jî yanî şerekî li dijî însaniyetê û li dijî hebûna mileta dike. Wek yanî di dewsa hûn vî sînorî û van kesê li ser sînor hûn biparêzin, hûn yanî bi navê parastinê pê li milet dikin. Dengê milet dibêjin ev gerek em xwe bikujin hûn bê deng bin jî û ser sînora jî bi kêfa xwe herin û bên û tu kes nerîna xwe jî nede nîşan. Yanî rîsalak bi vî rengî hat tewcîhkirin ji wê hadisê ew jî tiştekî nayê qebûlkirin ji xwe wek Komela Mafê Mirov va bûyera tevî çopînin û belge dikin dema bê xwestin jî wek mehkeme wek mehkemê mafê mirova wek dawak ferdî tê hildan pêşiya van mehkeme.